Di nav Kurdan de yekemîn rojname hatiye naskirin bi navê Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê Mîr Miqdad Midhet Bedir Xan li Qahîreyê paytexta Misrê di sala 1889 de derket. Di naverûpelên wê de bi zimanê Kurdî jî dihat nivîsandin. Ji serdemê Rojnameya Kurdistan heta ku îro li Kurdistanê bi tevahî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi dehan rojname, kovar, belavok û radyo û malper bi zimanê Kurdî tên belavkirin. Herwiha çend televîzyon jî bi zimanê Kurdî hatin vekirin. Ragihandina Kurdî li şûna ku zimanê Kurdî biparêze bi piranî zimanê Kurdî têk biriye. Eger em binerin li van dezgehên ragihandinê dezgehên ragihandinê yên Kurdî, em ê bibînin ku gelek şaşîtî derbas dibin. Duwarê rênivîsê de, duwarê rêziman de, duwarê bilêvkirinê de, duwarê fonetîkê de bilêvkirin û axaftin û xwendina gotinan ne bi awayekê durist tê. Êdî em dikarin bibêjin ku sedema vê yekê jî ew e ku ew karmendê ku di van dezgehan de kar dikin ne şarezane duwarê ziman de. Ji bo ku em bikaribin vê pirsê û vê pirsgirêkê vê kêşeyê çareser bikin, pêwîst e em rê bidin wan kesên zimanzan ku ev dezgeh sûdekê ji wan werbigirin. Kovarên hawar, ronahî û rojanû di nîvê yekem yê sed sala borî li Rojavayê Kurdistanê dihatin belavkirin. Bi gelek zimanan dihatin nivîsandin di nav wan de zimanê Kurdî jî. Herwiha şîrova û rêzimana zimanê Kurdî bi tîpên latînî bû. Piştî Partiya El-Baas bû desthelata Sûriyayê gelek biryarên şofînî tund di derbarê Kurdan de derxistin. Yek ji wan biryara qedexekirina zimanê Kurdî bû. Herwiha qedexekirina her karekî siyasî ku bû sedeme ragihandin li Rojavayê Kurdistanê tenê birêya çend belavokên partiyên Kurdî bû û ew jî bi veşartî û di demên nedestnîşankirî de. Tevê ku beşê zimanê Kurdî jî di wan de belav dibû. Piştî salên notî ji sed sala borî nexasim piştî Başûrê Kurdistanê bû xwedî desthilateke xweser û wekû Herêma Kurdistanê hat binavkirin û naskirin, rewşa ragihandina Kurdî kete di asteke berfirehtir de. Bi dehên televîzyon û radyo vebûn, herwiha kovar û rojname jî. Ew yek bandora xwe avêt li ser parçeyên din yên Kurdistanê, nexasim Rojavayê Kurdistanê. Piştî qunaxa înternetê dest pê kir, li Rojavayê Kurdistanê jî bi dehan malperên rewşenbîrî û nûçeyî hatin vekirin. Lêpiraniya wan ji aliyê rejîma Baas ve hatin qedexekirin û dirêya înternetên Sûrî de nedvebûn. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyayê, ragihandina Kurdî wekû hemû warên din ket di qunaxeke nûh de. Televîzyon û demên nûçeyan yên taybet bi Rojavayê Kurdistanê di nav kanalên Kurdî û kanalên opozisyona Sûriyayê de, herwiha di nav radyoyên cîhanê de bi zimanê Kurdî vebûn. Ez bînim ragihandina Kurdî roleke erênî dibîne di biyavê zimanê Kurdî, di heman demê de rolekî nerînî dibîne. Rolekî erînî dibîne ku zimanê Kurdî bi heme cor bername digihîjiye hemî mala Kurda li her derekî bin. Evet tiştekî baş. Muşkile ev ye yani gelek cara ew xelkê ku dên ser bernameyê ku bername pêşkêşkirin ya ew mêvanê di bernameyê wan pişik derdikin. Hendek cara bi rastî zimanekî nepaqij bi zimanekî nepaqij diştexilin û diaxivin. Ev jî zirara digehîne zimanê Kurdî. Çunku em dibînin milletê me dibin bandorê sê milletê di agirkerê Kurdistanê ne. Bi dehan malperên Kurdî hatin vekirin û yên berê jî bêhtir çalak bûn û peyamnêrên hemû alavên ragihandinê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatin belavkirin. Mijara herî balkêş ew e. Bingeha wî zimanê ragihandina Kurdî çi ye? Gelo gihiştiye çi astê û çendîn xizmeta doza Kurdî li ser asta cîhanê û navxweyî dike.